Rêz û silav qutabiyê xweştevî ev em hînê wane yeka di çwanê di pula 12 zanistî geştinek evro wanehiya xwedê dê timametiya wana borî bîtin evro dê li ser berdamî û ladana piçandinê axivîn. Li wana çû me xalayekê got me gotî heker nexşeyê piçiyayê bît û armanca wê nebî dibijin ladana piçandinê çiyan dayîne. Evro xwedê hesket deyne ser nexşeyekê heke yê piçiyayê bît û armanca wê hebît dibijin ladana piçandinê çiyan daye. Em bên hindek nimûneha li ser vî babetê henê wergirîn. Danûstandinê li ser berdamiya her nexşeyeka li xwarê bike û xalên piçandinê ser diyar bike heke hebin û diyar bike erê ladana piçandinê çiyan daye yan ne. Li vêrê nimûneyekê me hebîtin eger f of x yeksan bîtin bi x wan û jê biçin êk li ser x jê biçin êk. Nimûne ya êkê. Li vêrê me got f of x yeksan bîtin bi x wan du jê birinî êk li ser x jê birinî êk. Berê xwe bideyne ev ê nexşe henê çi jêre dike de sifir êk eger em jêre yeksan kêm sifirê dî bîte borê vê nexşê yeksan bîtin bi hemî jimarê rastî ji bilî çi êkê êk jêrê dikete sifir. Kewate ev nexşe berdewam e borê xwe de ji bilî êk têne bî demê x yeksan bîte bi êk tu wê xalê de ya biçiyaye û ya pênase nekiriye tu wê xalê de. Em bên evê xale henê dubare pênasekê nevê. Bêjîn nexşeya piçiyaye. El x yeksan e êk. Me gotî xalên piçandinê diyar bike el kîrê ya piçiya el x yeksan e êk. Lewdana piçandinê em bên me got eger armanca wê hebît armanc x nêzîkî êkê bîtin bo x tuwan du jê biçin êk li ser x jê biçin êk eva henê dê çi lê êtin dê bîte armanca me x nêzîkî êkê bîtin eva serî dê şîtalkên kêne du kewane cewaziyet navbera du du ca da dê bîte x jê biçin êk carekê û carekê dê bîte x komkirinî êk li ser x jê biçin êk. El vêrê piştî me şîtal kirî em dê sehkeynê eva serî eva x jê biçin êk dil gel x jê biçina xarê çîtin çima li wêrê deyne xarê bijin armanca me x nêzîkî êkê bîtin bû çima li wêrê x komkirinî êk û di êkê keyne di vêrê de dê bîte we yeksane bi êk komkirinî êk anku encamê wê du derket. Li vêrê eger em bên Bêjîn nexşeya piçiyat êkê de bes em şiyan pênase keyne ve armanca wê bîne derê çend derket wahê armancê du derket. Kewate nexşa me ya piçiya li x yeksana pêk belê ladana piçandinê çiyan de demê x yeksan bîtin pêkê. Eger em bên dubare nexşa xwe binivîsîne ve dibêjin f of x a me yeksana bi çi? Carekê dibite x tuwan du jê biçin êk li ser x jê biçin êk. Ev e demê x ne yeksan bî tip êkê. Her wisa çend du demê x yeksan bîtin ep êkê. Anku li vêrê me diyar bît nexşa me ya piçiya li x yeksan ep êkê belê ladana piçandinê çişan daye û encamê wê çend derkevî ti dibîte du. Vêrê em bîne nimûna duwê. Nimûna duwê heker me hebît f of x yeksan bîtin ep x tuwan sê komkirinî heşt li ser x komkirinî duwê. Me got f of x yeksan bîtin x tuwan sê komkirinî heşt li ser x komkirinî duê. Ev nexşa henê ya piçiya li kîrê li x yeksan e bi salib duê. Em bên sehkenê erê armanca wê heye yan ne. Kewate li vêrê biwarê wê hemî jimarêt rastî ne. R ji bilî çi salib duê. Anku bêjîn nexşe ya piçiyaye il x yeksan e bi çendî? Bi salib du salib du ya pênase nekiriye bo vê nexşehanê. Em bên dubare armancê bideyne vê. Armanca me x nêzîkê çendî bît salib duyê bîtin. Bo f of x a me ew jî çi ye? X tuwan sê komkirinî heşt li ser x komkirinî duyê. Li bîrê em bên ev serî şîtalkên bêjin armanca me x nêzîkî salib duyê bîtin. Ya serî sercemê du sê caye eger em vekeyn ev hanê dî bîte x. Komkirinî du. Em şên çawa bêjin bêjin regê sêcayê vê wergirê dibîte x. Her wisa regê sêcayê vê wergirê dibîte du. Di kewaneka biçîk bo me jê peyda bît. Li vêrê kewaneka biçîk û êka dî ya şwê meztir. Ya mezin em dêş eva biçîk çêkin. Em ê dibêjin ya êkê duca. Eva êkê duca ka çi tişte x e dîbite x wan du. Berû va ji vî îşaretî. Eger yê mûceb bî dilvêrî bîte salib û heger yê salib a delvêrî bîte mûceb. Em ya êkê û duê lêkdan dikin. Ya êkê lêkdan ya duê dîbite du x. Ev e hemî gava mûceb e. Paşinkê ya duê tuwan du du tuwan du dîbite çend dîbite çar. Hemî dabeşê x komkirinî çendî? Duê. Li vêrê em diên eva henê dê digel vê kurt keyn dê sade keyn dê bîte armanca me x nêzîkî salib duê bîtin. Çima li vêrê deyîn ne xarê x tuwan du jê birinî du x kom kirinî çendê çarê. Bîn salib duê bikeyne cihê her xekê de di nav nexşa me de dê bîte we yeksane bi çi li vêrê em timam keyn. Salib du tuwan du jêbirinî çi? Du lêkdanî salib du ve komkirinî çendê çarê. Eva hene em bêjin salib du tuwan du dibîte çend dibîte muceb çar. Salib du lêkdanî salib du ew jî dibîte komkirinî çar ve eva hene jî komkirinî çar sê cara çar jî dê encam çend derkevît dêvîte encamê wê çend derket 12 derket em li vêrê bêjîn ladana piçandinê Itşiyan daye. Kengî demê X yeksan bîte bi çendî bi salib dibî. Em bên dubare nexşa xwe binivîsîne ve dibêjîn f of x a me yeksan e bi çendî. Carekê x tuwan sê komkirinî heşt li ser x komkirinî du ev e demê x ne yeksan bîte bi çendê bi salib duê her wisa dibêjîn encam çend bû 12 demê x yeksan bîtin bi salib du. Em bîne nimûna siyê ango nimûneka dî li ser vî babetî werîn heker me hebîtin f of x yeksan bît x li ser x wan du jê biçin x. Evanê bêjin heker me hebîtin f of x hek yeksan bît x dabeşî x wan du jê biçin x. Li vêrê ev nexşa henê itkîrê daya piçoya bi warê wê çi Em diên jêreyê yeksan kêm sifirê ka dê çi jêreyê keda sifir eger em jêreyê bikeyna sifir sifir jî dê jêreyê keda sifir û êk jî dê keda sifir. Tu şê bêjî em dê jêreyê yeksan kêm sifir dê bite x tuwan dû jê biçin x yeksan e bi sifir xekî havbeş derbêxe di nav berava de bite x jê biçin êk yeksan e bi çend dê bi sifir carekê x yeksan e bi sifirê û carekê x yeksan e bi çendê bi Êkê yan x sifir e we yan jî x yeksan e bi êkê. Li vêrê em bên her du jimarê xwe dubare pênasekê nebe. Carekê em bêjin biwarê me li vêrê yeksan e bi hemî jimarê rastî ji bilî çendê sifirê û êkê. Ev her du gep tenê nakevine nav biwarê nexşê de. Anku em bêjin nexşe ya piçiyaye ال x yeksane bi çendê sifirê û ال x yeksane bi çendê êkê. Em bên van hedu jimara dubare pênase keyne ve. Bêjin heker li vêrê x a me yeksan bîtin ib êkê û li rexê dî çêkeyn heker x a me yeksan bîtin bi çendê ib sifirê dubare evana pênase keyne ve. Li vêrê armancê bideyne bêjin armanca me Demê x nêzîkî êkê dibîtin bo f of x a me çi dişte? X li ser x tuwan du jê biçin x e. Li vêrê xekê li jêrey hawbeş bîne der armanca me x nêzîkî êkê bîtin xek li ser x dêmîn telwêrê x jê biçin êk. Xeka serî diyel êka xarê kurt ken çima bîn ne xarê bêjin armanca me x nêzîkî êkê bîtin bo êkê li ser x jê biçin êkê li vêrê ev êka henê bikeyne di vêrê de dibîte we yeksane bi êk li ser êk jê biçin êk dibîte sifir kewate ev çawa ye? Ya pênase nekiriye. Anku em çi dibêjin bêjin ladana piçandinê şiyan danîne demê x yeksan bide bi çendê bi êkê. Li vêrê ladana piçandinê şiyan danîne. Kengî demê x yeksan bîtin ev êkê. Verê me got heker x yeksan bîtin êkê ladana biçandinê etşan danîne demê x yeksan bîtin çendê êkê çunkî nexşe ya piçiyayê bû li x yeksana pêkê her wisa bihayê armancê jî yê pênase nekirî bû armanca wê jî nebû. Em bên eva dî demê x yeksan bîtin bi sifrê eva henê dubare pênasekê neve bêjîn heger x-a me sifir bîtin. Bên armancê wergirin. Armanca me x nêzîkî sifirê bîtin bo x me x-ek hawa beş derê xist bo x jê biçin êk. X-eka serî digel êka xwarê kurt keyin dê çimî telwêlê dî bite armanca me x nêzîkî sifirê bîtin we êk li ser x jê biçin êk. Sifirê bikeyne cihê x-ê de. Dîbîte we yeksane bi çendî? Êk li ser sifir jê bi çend êk dîbîte li wêrê salib êk. Kewate encamê vê hemiyê çend derket? Salib êk derket. Anku li wêrê ladana piçandinê çiyan daye? Piçandinê çiyan daye. Kengî demê x yeksan bî bi çendî? Eb sifrê. Em bîne nimûna çarê qutabî xweştivî eger me hebî f of x yeksan bîtin eb du x tuwan du jê biçin x jê biçin êk hemî dabeşê x jê biçin êkê. Li bêrê me got f of x yeksan bîtin bi çendî? Du x tuwan du jê biçin x jê biçin êk hemî dabeşî x ê. Ya diyar e biwarê vê hemî jimarê rastî ne ji bilî çendî êkê. Biwar yeksan e hemî jimarê rastî ji bilî êkê. Kewate êk nakevîte di nav biwarê nexşê de û êk dê bîte xala piçandinê. Nexşe ya Piçiyaye li x yeksane bi çendî? Eb êkê. Em bên evê nexşehanê dubare pênasekê neve li çendê li x yeksane eb êkê. Di armancê deynê dibijinê armanca me demê x nêzîkî êkê bîtin bo f of x a me ew jî çend e? Du x tuwan du jê biçin x jê birin êk. Hemî dabeşê x jê biçin êk. Bijîn li vêrê armanca me x nêzîkî êkê bîtin jêre x jê biçin êkê. Ya serî eger em bên şîtal keyn dê bîte çend dê keyne du kewane li vêrê du x tuwan du dê bîte çend dê bîte x bi du x muceb lêkdanî salib salib û salib lêkdanî salib jî ev dê bîte çi dê bîte Muceb. Vîren bîn salib êk şahatiye iş salib êk lêkdanî muceb êk dîbîte salib êk. El vêrê em bîn sehkênê salib êk lêkdanî du eksê dîbîte salib du eks û eks lêkdanî êkê jî dara denî vekir derkevî dîbîte du eks jê biçin salib du eks jê biçin eksek dîbîte salib êk kewate ya diriste. Eva henê dê diyel vê kurt keyn dê bîte Armanca me x nêzîkî çendê dibîtin? Êkê bîtin bû çi? Eger em bên eva henê dê îne xarê bide du x komkirinî êk elbêrê êkê bikêne cihê x'a xwe de dê bîte y yeksane du lêkdanî êkê We komkirinê êkê we encamê vê hemî dê çend derkevît? Dê bo me sê derkevîtin. Li vêrê me gotî nexşe ya piçiya el x yeksane êkê li vêrê bes bihayê armanca wê çend e? Sê derket. Em li vêrê çi bêjin? Nexşe ladana piçandinê Itşiyan daye. Kengî demê eksi yeksan bîtib. Çendî? Ev êkê û li vêrê em bên dubare nexşa xwe binivîsîne ve dibîjin f of x a me yeksan e bi çi? Du x wan du jê biçin x jê biçin êk li ser x jê biçin êkê ev e demê x ne eksan bît bi êkê her rosa çend derket sê demê x eksan bîtin bi êkê ev e em şayn dubare nexşa xwe binivîsîne ve û bêjîn ladana piçandinê tişan daye. Pisyara 52 mayekê ji bo em bên me ya hey pisyara 52 mayekê ya dame f of x yeksane biçe tanê du x'ê dabeşê x'ê ev demê x ne yeksan bê 0. Elvêrê Gotiye me bihayê armancê bîne der li vêrê armanca vê eker em deynê armanc x nêzîkî çendî bîtin eb sifrê bîtin eb tanê du xê dabeşî xê li vêrê qutabê xweştivî egel bîra te bîtin berî nûke tuwanê çûy da Me got bo armanca me dem x nêzîkî sifirê dibîtin bo tanê axê. Li ser axê encama wê hemiyê çend e? Ek. Li vêrê bes li vêrê me ax heye çend e? Şîna ayê du e. Çenda ji vêrê kêm e? Duwek ya ji vêrê kêm e. Pêdiviyê ez wê duyê bînim. Dibîte du û li vêrê jî dê lêkdanî duwekî kên. Tu şê jî li vêrê bijî dê hemiyê lêkdanî du ser duyê kên û Xetweka dî li ser pisyara xwe zêde key, bes hema mubaşere em şino sabînin dibîte we yeksan e, bi encamê vê xirê çend derkevîtin, me gotî dibîte êk we encam du lêkdanî êk we encam çend derket du derket. Pisyara dî li ser vê dibêjte me. Erê em çîn dubare nexşe xwe pênase keyne ve demê x yeksan bîte bi sifiran ku demê x nêzîkê sifirê bîtin. Belê em çîn dubare pênase keyne ve û dubare nexşe xwe binivîsîne ve çunkî armanca wê ya hey rast e di sifirê de Nexşa min ya pênase nekiriye, belê armanca wê hey kewate dubare nivîsîna wê dê bîte f of x yeksan e carekê tanê du x'ê li ser x'ê ev hanê du e ev demê x ne yeksan bîte bi sifirê her wisa encam çend derket bû du demê x yeksan bîtin ev sifirê ev e me dubare Nexşa xwe nivîsa. Em bîne babetekê dî qutabî xuştivî Selmên Raw bihayên navarast Selmên Raw bihayên navarast bişteme eger êf nexşeyeka berdewam bît it navbera her du xala x yeksana pey û x yeksan bîda ew dê hemî bihayê navbera f of a û f of b wergirîtin. Qutabî xuştivî li vêrê em bên têbîniya li ser vî babetê wergirîn. Têbîniya yekê me gotî pêdiviye nexşa me ya berdewam bî navbera her du xala x a û x yeksane bî de. Li vêrê berdewam. Têbîniya duwê heger f of a û f of b du nîşanên cuda hebin. Kewate heger f of a meztir bî sifrê pêdiviye f of b biçîktir bî sifrê. Kewate êka muceb bît êka salib bît. Ev e de em şên bêjîn f of x yeksan sifir regekî hey it navbera x yeksana p û x yeksana b de. Berova jî eger her du nîşan muceb bin yan her du salib bin em dibêjin regek nîne it navbera x yeksana p û x yeksana b de. Bo pitir diyarkirina babetê qutabî xuştî em bên çend nimûneyeka li ser vî babetî wergin. Li vêrî ayekê bişteme selmên rawa bahê di nava rista bi kar bîne da bi selmînî ku f of x yeksana bi sifir regek heye di navbera sifirê wê yekê de heger f of x a min yeksan bîtin f x tuan sê komî du x jê biçin êk. Li vêrê pisyarê gotiye me heger f of x yeksan bît bi x tuan sê komî du x jê biçin êk regekî hey di navbera sifrê û êkê de. Di navbera van herduka de regekî hey di navbera sifrê û êkê de. Em bên li destpêkê têbîniya êkê me got nexşe divêt ya berdewam bît ya berdewam e. Ya dî divê du nîşanên f of a û f of b kewate f of 0 û f of 1 du nîşanên ciyawaz hebin. Li vêrê em bêjin demê x yeksan bîtin ev sifrê, dê em bêjin f of 0 yeksan e bi çi? Sifrê bikeyne di vêrê de 0 tuwan sê, komkirinî du lêkdanî 0 we jêbirinî yek û encamê vê çi derket? Salib yek derket. Nîşana vê ya salib e biçîktir e sifrê. Her wisa em dê em bêjin demê x yeksan bî tip êkê. Dê ên bêjin f of x yeksan e. Êkê bikeyne di vê nexşê de dê bîte êk, tuwan sê êk e, komkirinî du, lêkdanî êk her dê min te li wêrê du, we jêbirinî êk, salip êk û mûceb êk dê gelek çin. Çima li wêrê f of êk bû du? Eva henê ya çawa ye? Du mastrayê sifirê. Nîşaneka salibe êka mûceb e, êka biçîk e, êka êk biçîktir e, êk mastrayê sifirê. Kewate li wêrê eger em bên sehkeynê, Nîşanên me jêk cawaz in û nexşa me ya berdewam e. Dê em bêjîn hawkêşeya f of x yeksan e bi sifir regek heye di navbera Sifir û êk de. Di navbera sifir û êk de. Nimûna duwê em bên li ser vî babetî werîn heger me hebîtin f of x yeksan bîtin bi salib x tuwan du jê biçin êk bijîn evê hawkêşa hanê rengekî hey di navbera Sifirê û êkê de diyar kîn. Li vêrê me got heger f of x a me yeksan bîte bi salib x tuwan du jê biçin êk û rengekî heye di navbera sifirê û êkê de. Erê rengek heye di navbera sifirê û êkê de. Dabên sehkeynê bijîn carê demê x yeksan bîte bi sifir. F of sifirê wergirîn dê nîşana wê çawa derkevî sifirê bikêne di vêrê de. Sifir lêkdanî salibê her demî te li wêre sifir jê biçin êk eva henê salib pêk derket eva henê biçîktireş sifirê. Ya dîvda eger em bên sehkeynê bên êkê jî dibêjin demê x yeksan bî tip êkê. Dîn bêjin f of êk yeksan e. Êkê bikeyne dibêrê de dibîte salib êk Êk tuwan du herî mitelek lêkdanî salibê dibîte salib jê birinî êk we encamê vê çend derket komkên diyalek dibîte salib du eva henê jî biçîktir e êş sifirê. Kewate hedu nîşan çawa derketin wekî êk derketin em dê bijîn f of x yeksan e bi sifir regek nîne Di navbera sifir û êk de. An em şên bêjin çi regînînin bikevina di navbera sifirê û êkê de. Nimûneyeka dî ser babetî heger me hebî f of x yeksan bîtin êk li ser du x jê biçin êkê bîjin regekî heye di navbera sifirê û êkê de. Nimûna me me got f of x yeksan bîtin êk li ser çendî du x cê biçin êkê. Erê evê regek heye et navbera sifrê û êkê de. Navbera sifir û êk de. û êkê de. Li vêrê erê eva henê regek heye dikevîte di navbera sifrê û êkê de. Em bên sehkeynê nexşa me nexşeyeka rêjeyê kerte ewil vêt em sehkeynê erê di navbera sifrê û êkê de ev nexşa henê ya berdewam e yan ne. Li vêrê dê jêrê yeksan keyne bi sifrê dê çi bêjîn dê bijînê du x jê biçin êk. Yeksan keyne bi sifirê jêrê kertî êkê beyne rexêdî dibite du x yeksan e bi êk dabeşî duyê bikeyn dibite x yeksan e bi êk li ser du. Kewate nîv x yeksan e bi êk ser du nexşa min ya çawa ye ya piçiya ye ya berdewam nîne. Kewate em bên bêjîn li nîva vêrê Nexşa min ya piça ye anku ya berdewamî ne kewate evê nexşa henê jî regek nîne dikevte di navbera sifrê û êkê de. Li vê xwe da vê xweştivî dumayek nimûne li ser vî babetê em wergirîn. Em bêjin selmên rawa bayê di nava rast bikar bîne da bi selmînî ku awkêşa f of x yeksan e bi sifir. Regekî heye di navbera sifir û êkê de heger f of x a me yeksan bît x tuwan sê komî du x jê biçin êk hemî dabeşî x jê biçin sê. Li vêrê me çi got? Me got f of x yeksan e bi x tuwan sê komî du x jê biçin êk li ser x jê biçin sê regekî hey di navbera çi û çi de sifrê û êkê de. Regek di navbera sifrê û êkê de heye ya ne em bên sehkeynin. Xala yekê em bên erê di navbera sifrê û êkê de. Nexşa min ya berdewame belê ya berdewame eger em jêrey bikeyna 0 dibite x yeksane sê em bêjin x jê biçin sê yeksane bi 0 kewate x yeksane bi çendê bi sê kewate الvêrê sê nakevîte di navbera 0 û yekê de nexşê min yê berdewame di navbera 0 û yekê de. Em bîne mercê duwê têbîniya duwê wergirin sekeynê kanê erê nîşanê duwê wekî yekê niyan ciyawaz in. Verê demê x yeksan bî tu bi sıfırê. Dê bîjin f of sıfır dê sıfırê keyne cihê her xekê de. Dê bîte sıfır tuwan sê sıfıre komkirinî du lêkdanê sıfır sıfıre jêbirinî yê kemî sıfır jêbirinî çend e sê. We yeksan e bi salib yek li ser çendê li ser salib sê û encam dê bîte yek li ser sê. Nîşana vê ya mûcebe mastire eş sıfırê. Her wisa eger em bên bêjin x yeksan e bi çendê bi êkê bêjin f of ek û êkê jî bikeyne cihê her xekê de di nav nexşeya xwe de. Li vê de me çawa bît êk tuwan sê êk e komkirinî du lêkdanî êk du e we jêbirinî êk li ser êk Ji birinî sê we yeksan e bi çend derke? Salipê ku mûce pêk dê bine sifir çima li serî du. Eva hinê êk jê biçin sê jî dê bide çend? Dê bide salib du. Eger em di gelek kurt keyn dê encam çend derkevît? Salib êk we eva henê nîşana vê ya çawa ye? Biçîktir e eş sifirê ya salib e. Li vêrê nîşana êkê bo me mûceb derket. Master sıfırê û nîşana dî bo me çawa derket? Em bêjin salib derket biçiktir sıfırê berû vajî nîşana ne. Kewate û her wisa me gotiya berdewam e ji navbera sıfırê û yekê de. Anku evê nexşa henê bêjin hawkêşeya F of x yeksan bi sıfır regek yê hey ku regek heye di navbera sıfır û x de. Eve dimayek nimûne bû ev rûkeme wergirtî heta waneka dî em him gehîneyek xatira we û xwedê diyar bît.